Didin sala zivistanê de girêdayî şert û mercên hewayê gelek qezayên trafîkê rû didin û gelek caran jî ev qeza ji ber nekirina venêrîna wesayîtan pêk tên. Li Diyarbekirê jî bo pêşîlêgirtina qezayên girêdayî şert û mercên hewayê jî beriya ku zivistana dijwar dest pê bike, bang li ajokaran tê kirin ku wesayîtên xwe bibin xalên venêrînê. Berpirsê xalek venêrînê Orhan Çınar dibêje dema ku ajokar venêrîna xwe ya beriya zivistanê nekin dibe ku di rojên gelek sar de rastî gelek cûra pirsgirêkên teknîkî bên û bi vê yekê re girêdayî metirsiya qezayê jî derdikeve holê û metirsî heye ku dirê de jî bimînin. Antifrizma eksi 25 ve hiriskên gurêma beynî. O ya araba serdihov ya işte araba göre ya dest ya 50.000 kilometrede olma bedelini. Fren balatası zimiston fren balatası çahanday neve araba rehanda rında. Çünkü zimiston daha riskli bölge balataki goni neve. Dolayısıyla kışın lastik goni neve balataki neve ya ki neve araba rahat bir xefte. Baran, zîpik berf û qerîsek dikarin zirarê bidin gelek beşên wesayîtan û ji ber vê yekê jî hosteyên wesayîtan hişyariyê didin ku divê wesayît werin parastin. Hostayê venêrînê Hasan Erîklî balê dikêşe divê hemû pêdiviyên wesayîtan werin dabînkirin bo pêşîlêgirtina qezayan û aloziyên teknîkî. Şu anda daha bilinçlidirler, ister istemez geliyorlar artık. Niha li gorî berê welatî zêdetir bo venêrînê tên. Heta 10 sal berê jî ajotkar nedhatin xalên venêrînê. Lê niha servîsên erebeyan zêde bûne û derfelçî pêşketine ji ber wê yekê jî tên. Venêrîna erebeyan berî her tiştî bo ewlehiya mirovan gelek girîng e. Venêrîna erebeyan heman demê de venêrîna mirovan e jî. Bi taybetî divê heta meha berfembarê venêrîn werin kirin. Pisporbank dikin ku teqez divê heta dawiya meha mijdarê ajokar wesayîtên xwe ji venêrînê derbas bikin û her wiha hişyarî tê dayîn ku lastîkên wesayîtan jî bi lastîkên taybet ên zivistanê re werin guhertin ku di rojên rê qerîsek bigirin de wesayît netehisin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.